Ji bernameyên nûjen dem baş temaşevanên hêja mijara bernameya me rojeva herî esasî mafê hêviyê. Ev 27 sal in Rêber Apo û gelê em bêjin yê bindest hemû jî ji bo azadiya Rêber Apo a fizîkî li ser piyan e. Nuha jî rojeva esasî mafê hêviyê ye. Heman demê de jî hemleya ku Tevgera Azadiya Jinên Êzdî tevlî bûyîn dem niha dem dema jinê ye. Em ê bi mêvana xwe re gotûbêj bikin. Mêvana bernameya me jî Berdevka Tevgera Azadiya Jinên Êzdî TAJÊ Rîham Hesen. Tu bi xêr hatî. Sax bî gelek spas. Belê heval Rîham pirsa me destpêkê ji bo mafê hêviyê ye ku em bêjin yê divê ku ji Rêber Apo re bête dayîn. Ji xwe salek em bêjin dem dabûne dewleta Tirk ku êdî ji bo Rêber Apo mafê hêviyê bête nîqaşkirin û bixin em bêjin plansaziya xwe de lê me salek ser re derbas bû ev tişt nehatiye kirin. Niha gel hemû jî li ser piya ye ji bo mafê hêviyê bête dayîn ji Rêber Apo re. Ji ber ku hem temenê wî vî tiştî dixwaze ya din jî gel vî tiştî dixwaze. Hûn jî weke civaka Êzidî di nava vê liv û tevgerê de ne daxuyanî jî hate dayîn û ji bo vê yekê dixwazin çi bêjin? Belê serî de em spas dikin û em kirine mêvanê bernama. Rastî jî yanî wisa pirsekî te gelekî girîng e ji ber rojev nihanekê hemû jî bi serokatî ve girêdayî ye. Heke nihanekî em lê dinêrin rewşa Rojhilata Navîn jî gelekî wisanê têkçûyî ye û her cî de wisanê şer heye, her cî de wisanê em bêjin nakokiyê siyasî heyne. Yanî lê mal hundirî vê de jî yanî mesela rewşa serokatî tête nirxandin û seroka Bêjin yanî bi taybetî aliyê gel de zêdetir vî tiştî dike rojev yanî mesela azadiya serokatiya fîzîkî. Ji ber çareseriya Rojhilata Navîn, pirsgirêkên Rojhilata Navîn hemû jî bi azadiya serokatiya fîzîkî ve girêdayî ye. Rexmî heke mesela min dibînin şerê Kenhanekê diqewimê hemû jî Yanî her kes jê aciz e û em bêjin qurbaniyê wê gelekî têne dayîn. Çi em bêjin milê wê aborî bigire jî, çi jî em bêjin aliyê wê yanî qurbaniyê zar û jin mezin yanî civak gelekî dibe qurbanî vê siyaseta desthilatdara ye ke tê temeşandin roja îro de. Yanî kêleka wê jî de serokatî wisanê yanî her paraznamê xwe de jî wisanê behs kiriye. Girîngiya azadiya civakê, girîngiya azadiya jinê yanî em bêjin her wihanekê em bêj aliyê wê siyasî yanî berfirehî yanî qala van çend mişka kiriye çareseriya Rojhilata Navîn. Ji ber wê yekê yanî gel fikrê serokatî nas kir û yanî pê diqani'in heke kilîta a çareseriya Rojhilata Navîn Serok Apo ye. Ji ber wê jî yanî salek te jî aniye ser ziman yanî salek ji bo dewleta Tirka yanî hatibû dayîn ji bo mafê hêviyê yanî nîqaş bikin li ser û bigihine biryarekê. Lê yanî em bêjin hetanekî roja îro jî yanî nirxandinek wisa nê sere nîne. Rast e yanî hundirî Tirkiya de em bêjin gelek beşî wê yî siyasî partî jê yanî nîqaş dikin. Lê yanî wisanî em bêjin wek hikûmeta Tirkiya giştî yanî wisanî ne biryar û ne jî wisa bêjin gaveka wan a cidî nabîtine girêdayî em bêjin mafê hêviyê. Ev yek jî acisî dide avakirin di aliyê gel de taybetî em bêjin alîgirê dîmoqratî aştiyê û azadiyê. Serokatî 2025 jî yanî wisa banga aştî û civaka dîmoqratî kiribû. Her wiha nikê 2026 çend cara jî wisa daxuyanî da serokatî ji bo ku aliyê hiqûqî siyasî de bête çareserkirin pirsgirêkê ku heyî. Destpêkê de serokatî nebû yekê re bû heka şer bi yanî bête kirin yan jî em bêjin tiştê ku heyî bi rêya çekdarî bête çareserkirin. Ji bilî mafê netewî serokatî tiştekî dîtir nexwest yanî wek netew her kes yanî bin çi kurd bin çi êzidî bin çi şebek bin çi elewî bin her neteweka heke mesel hebe bigihê mafê xwe û bi azadî yanî em bêjin hebûna xwe jiyan bikin bi rengê xwe bi zimanê xwe bi çanda xwe karibin wisanê jiyan bikin. Lê miqabilî wê yekê hêzên desthilatdar yanî bêjin hovîtiyeka mezin, wehşiyeteka mezin dijî vê projeya serokatî şerek da destpêkirin. Yanî roja îro jî heke siyaseta wan tê temaşandin û vê mafê hêviyê bihtir wisa diexirîn, siyaseteka meşxûlbûnê dine avakirin. Hemû jî ev sebeb e. Ji ber naxwazin demokratî û azadî û aştî pêk were. Ji ber wî wextî heke ev pêk hat wê emrê wan desthilatdariyê qut bibe. Ew jî naxwazin ji vê yanî bêjin desthilatdariyê qut bibin. Ji ber wê jî em bêjin her cihî tekoşîneka mezin a gela tê temeşandin. Yanî ne di Rojhilata Navîn bi tenê ji ber yanî fikrê serokatî wisa cîhanî bûye heke Cîhanî de meselen her dewletê jî bêjin fikrê serokatî dixwendin û jê sûd digirin û hem jî em bêjin dikine jiyanî jî de ji ber fikrê azadiyê ye. Em jî weke Şingal yanî piştî 2014 fikr û felsefa serokatî di nav me de hate naskirin taybet em aliyê jin de bihtir jî tekoşîn hate meşandin. Berfirehî wisa em bêjin heta nikî roja îro jî em bêjin yenî bê rawestan tekoşîna me her berdewam e. Daxuyaniya me jî yenî girêdayî vê yekê daxuyanî jî hate dayîn bi girseyî û em dibêjin wê yekê ser tekidînin jî heta nikî serokatî fîzîkî neyê azadkirin wê her yanî wisa nê em bêjin Rewş wê çend biçe wê xerabtir bibe. Belê heva Rîham te jî bi xwe derbarê vê de nirxandin kirin, em dixwazin vê pirsê jî bikin. Erê rast e ev pêvajo berdewam e ji bo mafê hêviyê lê ma li gor pêwîstî heye li gor îmkanî heye yanî em bînin ku giran dimeşe. Çima sedema ku wewqas giran dimeşe, çima heta niha pêk nehatiye jî çi ye û ya din jî rola jin di vê de çi ye ku bête pêkanîn û erka dikeve ser milê wê de çi ye? Belê mesela em bêjin me anîbû ziman dubare jî dikin yanî wisa nê siyaseteke meşxûlbûnê heye rastî ji ber hêzên desthilatdar ji bo hukmê xwe wisa nê zêdetir bikin. Û a di jî yanî girêdayî jin herî zêdetir yanî wexta hemî yekgirtinek lazim e hetankî jin dijî vê yekê bibe xwedî helwest. Ji ber ka niha siyaseta a dimeşê herî zêdetir qirkirina a civakî di şexsê jinê de ye. Mînake Rojava gelek care me aniye ziman û di raya giştî jî de yanî wisanî em bêjin dîmenê di wan hatina belav kirin. Em bêjin her wiha nekê di her cihî jî de yanî di rojhilat jî yanî em dibînin çawa her jineka çalakvan yanî derkeve bipeyivê çin zindanê dikin. Her wiha kêm bêjin têne qetilkirin bi seda jin têne qetilkirin. Her cihî wasînekê el Iraqê xwe jî de wisanî em bêjin gelek jin têne qetilkirin. Yanî ev yek em nikarin bêjin şexsî însan bigiriye dest bêjê şexsek bû hate kuştin yan jî em bêjin şexsek bû tade şidet ser hate meşandin. Ev hemû jî şexsê jinê de tête kirin. Hedefa esasî ew e jî jinê bê îrade, jinê bê ziman bihêlibin, bê tekoşîn bihêlibin. Ev yek jî meselen Serokatî Manifesto ji dewsanê berfirehî jî aniye ser ziman, ser yanî yekîtiya jin, ser em bêjin ilmê jinê çawa gereke pêş bikeve û çawa jin xasen cewherê xwe yê esasî vegerihê, tifaqeka jin çêbibe û ev nîdama a koletiya desthilatdarî hî jî meselen ji dîrokê ve wisanê ji kûrahî ve wisa nirxandinek wisa berfirehî jî tê de dike. Ji ber wê jî Yanî ê herî zêdetir nihanekê lazima li mafê hêviyê yanî wisanên bêjin piştgirî jê re bête dayîn û her cî wisanên bêjin derkevin û çalakiya bidine kirin. Yanî jinê tête xwestin ji ber ke yanî fikrê felsefa serokatî bû ronehî di rêya azadiya jinê de û heta nêkî roja îro jî. Yanî heger. Roja îro wisa nê rêxistin hatine avakirin, gelek sazî hatine avakirin, hemû jî fikr û felsefa serokatî hate avakirin. Yek ji wan em bêjin saziyê ke hatine avakirin jineolojî ye. Her wihanekê em bêjin projeya xweseriya demokratî ye. Yeke meselên bêjin niha di gelek ciha de êka projeya serokatî pêk anîn û Sazî û destkeftî bi xwîna şehîda dayîn ava kirin. Çim bêjin Şingal jî beşek jê û çim bêjin aliyê Rojava jî, çim bêjin Bakur bi xwe jî meselen çend rêxistinî û sehke hatine avakirin felsefa a serokatî yanî li Rojhilat jî yanî bi şîara jin jiyan azadî wisa em bêjin bi seda jin derketin serhildanê yanî ev hemû jî koka wê ke însan bigirê hêviya xwe heke girtîn jî ji felsefa a serokatî em bêjin girtîne. Ji ber wê yekê jî da em karibin zêdetir yanî Bigihij nêzîkî azadiyê bibin. Yanî xwedî derketina a serokatî ji me tête xwestin ji ber serokatî her dîm î nêzîkî me ye. Çi carî jî me xwe dûr me ne me nedîtiye. Ji ber ke xwendina fikr û felsefa serokatî pêkanîna wê ya di jiyana me de Wê bibe azadî ji bo hemû jin e û xasten yanî dibînin ke çend niha şidet heye yanî çend sazî jî ê jin û ew jî hatine avakirin dibînin yanî daxit hî zêdetir dibe. Metirsiyek heye yanî xasten yanî çaxê saziyê jina têne avakirin wisa însan dibîne yanî hêzê desthilatdar ji xwe re weke xeterî dibînin. Heta mesel êrîşî dikinê tê wisa şexsî tehdîda jê re diçin ya dî jî em bêjin zihniyeta zilam jî bi zihniyeta zilam wê yekê dine meşandin dixwazin desthilatdariya xwe ew bikin. Çi bi aliyê gotegota bê çi jî em bêjin dixûtat çi jî em bêjin şidet Ê bi her awayî wisa şidet niha ser jinê tê temeşandin. Li şera de destpêkê jin tê hedef girtin. Li malbata de niha ne kem bêjin şidet hî ji ser jin tê temeşandin. Di civakê de jî yanî gelek alî wê mese şidetê ser jinê tê temeşandin. Milê wê eşîrî jî be çi jî em bêjin yanî Gelek in heger însan bikeve nêv de rastî jî. Ji ber wê yekê jî jin fêhm kiriye heger xwe bi xwe xwe rêxistin nekin her cî ke lê derdorê xwe tifaqa xwe weke jin ava nekin bi ruhê komînî bi ruhê yanî bi ruhekî wisa nê em bêjin vêk re bibin yek ser esasî fikrekê bigihine yek û dî. Yanî heta dinyayê jin bayê ku dîtir wisa kom bibe ne ser esasê fikrekî jî bê ser esasê wisa rêxistineke ser felsefa azadiyê wê nikaribe mesel bibe hêz jî. Yanî tiştê ke jinê bike hêz ew fikr e, fikrê azadiyê ye û em dibînin herî zêde însanê behsa azadiyê dike felsefa serokatî ye. Ji ber wê yekê em girîngiyê didin yanî fikr û felsefa serokatî di her cihî de bêhtir bête xwendin û bête fêhmkirin û lê xwedî derketin. Belê yanî te bi xwe jî got yanî hewqas jin di nav êrîşan re derbas dibe û heya niha jî yanî hem di şexsê jin de jinên ku karin siyasetê bikin jinên ku karin rabin ser xwe ji bo tekoşînê tên hedefgirtin. Rixmî wê kê jî tekoşîneke gelekê mezin tê temaşandin. Hûn bi xwe vê tekoşînê çawa dibînin? Ya din jî me got yanî ji bo di vê rewşa niha de ji bo mafê hêviyê tişta ku tê de xwestin çi ye? Belê em bêjin rolê pêşengtiyê herî zêdetir roja îro de ji her jinekî teban tê te xwestin lê hema yanî taybet taybet aliyê muhamiyê jin aliyê em bêjin siyasetmedar her jineke ke li çi saziyê çi hizbê de bê Yanî wisanê ruhekî yekîtiya jin lazim e. Ji ber roja îro ke em lê nêrin em dibînin jin li her cî de cihê xwe digire lê lazim e ne xêre şiklî bê. Ew roj ew a yanî em karibin hêza jin em derêxin di her cî de Ew ruhê yekîtiya jinê wê karibe gelek guhertina bide avakirin. Wê karibe dixtekî mezin ser hêzê navnetewî jî. Bika ji bo ka guhertin wan mecbûrî guhertina bika. Wan mecbûr bike heke bigihine hin biryara ji ber bêdengî wê ne hel bê. Çi carî jî bêdengî nebûye hel ji ber ew bêdengî wî zemînî bihtir ji hêzên navnetewî re dide avakirin. Wê siyaseta meşgûlbûnê wa bêdengiyê yanî bihtir dirêj bikin. Û ev yek jî nakeve mesleheta gela de ji ber yanî em karibin mesleheta gel bi ser bikeve û azadiya serokatiya fîzîkî pêk be yanî tekoşîneka giştî lazim e. Em jî weke Şingalê jî daxuyaniya me jî hate dayîn taybetî weke Tevgera Azadiya Jinên Êzidî wê ji bo azadiya serokatiya fîzîkî yanî taybet jî kar bête kirin û tiştê bikeve ser milê me jî em jî di nava kar û xebat de bin û di nava tekoşînekî xurt de bin. Belê heval Rîham te jî gelek nirxandin derbarî tekoşîna jin de kirin em dixwazin vê pirsê bikin. Yanî hemleya ku beriya sê meha ye kejekê dayî destpêkirin niha dema jinê ye. Hûn jî weke Tevgera Azadiya Jinên Êzidî bi daxuyaniyekê tevlî wê hemlê bûn û di bin wê dirûşmeyê de gelek kar û xebat û çalakiyên we hatin kirin. Em bixin nav de jî kongre jî hate lidarxistin. Hûn ji bo vê kê dixwazin çi bêjin? Belê yanî aliyê hemleyeke hatiye destpêkirin rastî jî li wextê xwe de wext û cihê xwe de hate destpêkirin. Ji ber ke girîngiya wê hebû. Me jî bi daxuyaniyekê tevlîbûna xwe vê hemleyê me ragihand û kongira me jî ser wî esasî te jî aniye ser ziman. Kongira me jî ser wî esasî mesela bi vê şîarê hate destpêkirin. Yanî ji ber ke niha dema çaxê em dibêjin niha dema jinê ye yanî Îro niha ew dema heke jin rabe ser xwe, niha ew dema jin pêşengtiyê bike di nêv mujteme de. Yanî ne wisa em bêjin bi hev re yanî jin û mêr bi hev re karibin taybet aliyê parastinê de bi hev re yanî parastina civakî bêhtir wisanî xurt bikin û yekîtiya xwe bêhtir xurt bikin û Em bêjin bi hev re karibin vê civakê bi xurtî bi rê ve bibin. Da ke çi aliyê siyasî çi aliyê em bêjin wisa şerê taybet yê ke tê te meşandin ser gele civak karibê ji vî yekê tetîr nebe. Çendî em karibin bi ser esasê azadiyê ser esasê Fikrê êmey çandî weke çanda êzidiyatiyê gelek cara wisa nî me aniye ziman jî. Rastî jî wisa çanda me ya êzidtayê de jî qewlên me de sebeqên me jî de gelekî giringî daye tifaqê tê de. Gelekî wisa nên bêjin mecal daye jinê heke jin di her alî de xwedî rol e û yanî wisa nên bêjin tu astengî jî di aliyê ew ê de nînin milê me olî de ola êzidtayê de. Û dîrok jî şahidê wê yekê ye yanî qehreman ê gelekî mezin dîrokê jî de heyne em bêjin weke Zerîfa Osê ye, weke Sitiya Nexşa ye, weke em bêjin Dayî Zero ye. Çi yanî em bêjin bi zanebûna xwe karîbûn pêşengtiyê ji vî miletî re bikin, çi jî em bêjin bi silehê yanî em bêjin berxwedayîne, çi jî em bêjin bi Bi tembûra xwe yanî wisanî karîbûn ev mesel bidine naskirin bi stran bêjî yanî karibin wisanê çanda me êzdayê bidine naskirin. Yanî di her warî de yanî wisa em bêjin dewlemendiyeka vê çanda me hene. Dîsa jî çawa tarîxê de pêşengtiya Jin û mêrê êzdiya bû wê roja îro jî de dîsa jî gereka bi wê pêşengtiyê ve û şerê kapîtalîzmê yê ke tête meşandin bê tetîr nebin. Ji ber niha şerekî wisa yên tête meşandin her cihî de heke em lê nêrin yanî çand wisa keftine nêviye ku dîtir de teqlîd gelekî li pêş e an jî em bêjin wisa dûrketinek heye wisa ji aliyê dîrokî naskirina dîrokî naskirina çandî de. Rastî ruhekî wisa nê î pîroz em bêjin ruhê wisa yê pîroz heta nêv me de heyne em wek civaka êzidî dîm jî mê tifaqa xwe xwedî derkevin. Heta ev ruh heyne nêv me de em ê dîm jî karibin bêjin ev çanda me wê hebe yanî bersiveke geleka mezin e jî ji dijmin re jî. Yanî min tiştekî xweş dît li vê wextê me yê niha de ji ber wê yekê min xwest ez bêjim ev cizek jê ye. Yani cizekî gelekî kiçik e jê ji yani çanda me ya êzidtay çawa wisanê hevgirtî ne. Belê yanî em bêjin beşekî wê kiçkûk e jî yanî ji vê dewlemendiya çanda me. Her wihanekê vê salê em lê binêrin niha li Şingalê de bêhtir giringî û rojeva heke heyî di nav milet de hemû jî ser parastina cewherî re ye. Ev jî nuqteka wê ya geleka muhim e. Ji ber parastina cewherî yanî roja îro de dikeve ser milê her yekî parastina taxa xwe bike, parastina habûna xwe bike, di her warî de parastinê bike. Yanî ne tişta hemçikî bêxin ser milê eskerî. Rast e yanî tiştek biqewimê ye ji şêr pêş e, rast e tiştek biqewimê ye beşa pêş e, tiştek biqewimê asayîş heye. Wek yanî hêzê fedawî Yanî xwe têne naskirin nêv milet de lê ev tenê têrê nake tê. Heta em karibin vê yekê parastina xwe zêdetir em xurt bikin her cihî de lazim xweyderketin û parastin hebe da em karibin bi hev re weke civaka êzidî vê çanda xwe dewlemend vê ruhê yekîtiya xwe em karibin biparêzin. Vê demê ev tête xwestin û çaye em niha bêjin niha dema jinê ye wê ke vê pêşengtiyê bike jî lazim e jin bê. Ji ber jin karê rengê êzidayê yanî mese çawa dîrokê de dîma pêş e niha jî her ew rolê wê niha jî wê pêşengtiyê de meşandin lê vî bê ev pêşengtî hîç bêhtir xurt bibe dikeve ser milê her jinekê ji me. Belê heva rêham te bi xwe jî anî ser ziman yanî rola jin di nava civakê de bi taybet jî di vê dema dawî de li warê em bêjin çand de di warê em bêjin bîr û bawerî parastin de te bi xwe nav lê kir. Lê ma em dixwazin vê bêjin çima bi taybet jî di vê demê de gotin nav lê hate kirin niha dema jinê ye. Sedema vî navî çi ye, mana wî çi ye, çima niha dema jinê ye? Rastî jî pirsa te jî xweş bû yanî niha çi re em bêjin ev hemle hatiye destpêkirin navê niha dema jinê ye. Ji ber serdemeka wisanî yanî her cihî de wisa qetilkirin heye, her cihî de wisa desthilatdarî tête kirin. Yanî bersiva vê yekê jî hemleyeke aliyê hereketa jin jî dihate destpêkirin. Niha dema jinê ye. Yanî niha ne dema desthilatdariyê ye. Niha ne dema a xwekuştinê ye yan jî kuştinê ye. Niha nêkê dem dema azadiyê ye, dem dema a serkeftinê ye, dem dema aştiyê ye. Yanî di wê manê de ev hemle wisa hate destpêkirin. Ji ber wê yekê jî pêşengtiyeke xurt Tête xwestin ji her jinekê de karibê beşdarî vê hemleyê bibe û karibê mesel lê xwedî derkeve. Xwedî derketina vê hemleyê jî bi wê yekê ye karibin her cihî jin şidetê re derbas dibe kî jin bê karibê dest bide wê jinê jî. Ji ber dexta ser wê jinê dexta ser wê ye jî. Em nikarin azadiyê em bi nav bikin jin gehişte azadiyê. Heta yek jin a bindest heye, heta yek jin di şidetê re derbas dibe, di xotata re derbas dibe, em nikarin bêjin jin ya azad e. Ji ber wê yekê em hemû jî wek jin berpirsyarê yek û dîtirin e. Kî derê bê bere bibe ferq nîne. Yanî ji bo vê yekê tekoşîn tête xwestin û em karibin bi hev re vê şidetê em rabikin. Bi ruhê yekîtiya xwe, bi ruhê tekoşînekê xurt em karibin vê şideta ke ser jin tête meşandin em karibin rabikin. Çayê ke em bêjin yanî behsa şideta ser jinê bikin rengê wê zehv in e. Dixwta çi aliyê mêrê ve heke tê kirin, çi aliyê civakî, eşîrî gelek aliyî wê em bêjin şidet ser tê meşandin. Ji ber wê yekê jî em bêjin bersiva wê ew e. Em karibin bi hev re bibin tifaqek û bi hev re jî em vê yekê em qebûl nekin kî derê jî bê em red bikin û jê re xwe bêdeng nekin. Belê te bi xwe jî anî ser ziman heval Rîham yanî ev dem wisa nav lê hatiye kirin niha dema jinê. Em karin hinekê çarçoveya Şingal de binirxînin. Ev demeke dirêj e xwekuştin zêde bûye ji xwe we jî hemle ku xwe nekuje her xwekuştinek fermane dabû destpêkirin. Ji bo ku hîn zêdetir tekoşîn bête kirin û ev xwekuştin kêm bibe an jî rê li pêşê bête girtin çi tête xwestin û tekoşînek çawa hate meşandin heta roja îro? Belê bejin te jî aniye ser ziman hemle ma dest pê kir. Hemla me jî ji bo xwekuştinê ye. Her xwekuştinekê fermanek e. Bi vê dirûşmeyê hate destpêkirin hemleya me. Yanî niha min nêv civakê dinêrin ji dil de însan gelek gelekî jî pê têkçûye û rastî jî yanî emrê ciwan de yanî wisanê xwekuştina heger çi jî dibe rastî jî weke fermanekê ye. Ji ber niha çayê em bijin Dema nihanekê ne dema xwekuştinê ye. Dema wê yekê ye heke herî zêdetir însan xwedî hêza xwe be, yanî hêza xwe hundirî karibe derêxe. Ji ber hêza heke hey civakê de herî zêdetir bi ciwana re ye. Yanî ew hêza ciwana tê te xwestin pêşengkêş milet re bikin û derêxin. Ji ber wê jî yanî kuştina heke çi dibin bîn herî zêdetir aliyê ciwana de ye. Çi keç be herî zêdetir xort jî vê demê de gelek jê xwe dikujin. Gelek jî ji bêçaretiyê, ji nezanî xwe dikujin. Şerê taybetê heka tê te kirin gelek jê bê bandor dibin. Ev yek yanî mişkilê yanî em em zanîn heke herî zêdetir nêv gênca nêv ciwana de yanî wisanî em bêjin meşakil çêdibin yanî vî bê hêza wan a çareseriyê jî hebe. Xeletî çêdibin. Lê yanî xwekuştin ne hel e. Yanî bi seda çareseriyê dîtir jî heyne. Yanî karibin deriyê çareseriyê ji wan re bêne vekirin û bi xwe karibin yanî bibin çareserî ji pirsgirêkê bi xwe re bê ke xwe neçarî kuştinê bibînin. Ev yek wê modelekî gelekî nexweş jî wê bide avakirin. Ev yek wê bibe sebeba wê yekê yanî bêhtir tecî çêdibe xêrî wan jî çavên wan bike. Ev bandoreke neyînî ser civakê de ava kirin. Ji ber yanî jiyan xelas nabe ev pirsgirêkekê. Vî bê yanî pirsgirêk bête ew kirin. Çi re nihanekî herî zêdetir em dibêjin yanî ruhekî hevpar, ruhekî meselen komîn lazim e di vî wextî de. De yanî her yek Bi ferdê xwe bi tenê re nemînî, kesê xwe bi tenê re nemînî. Dimînin di nav xwe de her tim ser mobayla bi tenê weke ku jiyanê li xwe wisa teng dikin digihe wê sedemê ku çareya xwe nabînin. Pirsgirêka ku jiyan dikin an jî dibe sedem ku karibin bi xwe bi destê xwe xwe bikujin. Heger bête em bêjin parvekirin malbatê re hevalekî re tu dibînî ku ne sedemekî hewqas e ku tu wê ruhê bidî. Yanî di nav civaka me êzî de ev tişt tête gotin. Ê dibêjin Xwedê û ruh daye te Xwedê wê ruhê be. Ti mafî te nîn ku tu wê ruhê bibî. Perwerdeyê heke mesela bêne dayîn tewîyayeka mezin lazim e nêv me de. Yanî girîngiya wê yekê mesela bête a gotin heger çawa wek ciwan şûna berê xwe bidine Tiştê xerab şûna mase deriyê şerê taybet li xwe vebikin, karibin rê bidin yanî mesel roja îro de gelek heyne însan wan bike mînak ji xwe re. Ne mesel însanekî xwe bikuje însan çi teqlîda wan bike. Ev yek însan yanî roja îro de Lazim e şexsê di wasînekê ji xwe re bike mînak. Şexsê di weke em bijin bêrîvan e. Heta bin hem meha hezeyranî de ne yanî em bijin meha fedayîbûnê de heva Zîlan çawa mesela xwe feda kir ew jî ruhê genc de bû. Yanî çawa ji ber çi xwe feda kir. Yanî rast e canê xwe da lê hema miqabilî çi tiştî canê xwe da? Miqabilî meselen karibe muamreka mezin vala derêxê. Ne jî meselen vala vala karibin wisanê çin xwe bikujin. Ev yek yanî însan ji dil de vê tîşê. Ji ber roja îro em mihtacî ciwanan e gelekî. Hêza ciwana ke derkeve pêş ama hêzeka fedayîbûnê derkeve pêş. Hêzeka ke em bêjin rastî de pêşengtiya milet bi xurtî bête kirin. Û karibe wisanê temsîla çanda xwe û bahweriya xwe bike û her warî de xwedî parastina wê be. Ev ruh ji me tête xwestin û ji bo vê yekê me gelek kar wisa me dayê meşandin em nabêjin têrê dikê tê. Ji ber ev yek em dixwazin çi bi rêya ragihandinê bê em biwesilîn gêncê xwe çi jî em bêjin bi rêya ke her cihî de wisa em gênca bibînin wisa sohbetên me çêbibin. Hemî jî ser mejara esasî ev be wek ciwan çi ji me tê de xwestin. Ev yek wisa her cihî de rojevek giring e. Gerek lazim e wisa em bêjin ev rojev bêhtir her cihî wisa bête minaqeşekirin û rê li pêşiya wan bête girtin û em karibin bi hev re wisa em alîkariya yekû dîtir bikin. Yanî çi pirsgirêk jî hebe nav xwe de însan karibe hel bike bê ke bibe sebeba kuştinê. Ji ber gotinek heye dibêje îşa însana nekuje ew ew îş însana bi hêz dike. Yanî ne mesel ew e ke însan îşa bêje dêl e. Ev îş yanî ez ê xwe ez ta dawiya min e bike nuqteka reş di heyata xwe de. Eger însan baş tehlîl bike karê wê xeletiyê bike tecrûbe ji xwe re û karibe wisanê mesel bi xwe jî alîkariya gelek însanî dîtir bike heta kî wê xeletiyê re derbas nebe. Ji ber wê yekê jî yanî em bêjin em dijî wê yekê ne wê yekê qebûl jî nakin û bi me bi tenê ev tişt çênabe. Lazim e ev bêhtir jî ev hemle bête naskirin û berfirehtir jî bibe da ke em karibin hemû jî bi hev re pêşî li vê xwekuştinê bigirin. Belê heval Rîham ji xwe nirxandinê û rojevên ku me kirîn ji siyasetê û ji siyaseta Iraqê ne qut bin lê me em dixwazin vê pirsê bikin taybet. Niha jî piştî ku em nijin nidamê nû yê dewleta Iraqê hatiye dayîn, Siyaseta ku li Iraqê de tête meşandin û rojeva here esasî ye heye ku niha dixwazin ku Iraqê giştî bikin merkezî yanî ev bandoreke xwe çawa li ser siyaseta Iraqê û bi taybet jî li ser Şingalê dike min dixwazim hûn bersiv bidin. Belê em bêjin siyaseta heger niha nigê li Iraqê de tiştê ke qewimê cizekî ji siyaseta Rojhilata Navîn e. Ji ber bîn mesela niha Iraq bûye navenda pirsgirêkê di Rojhilata Navîn. Çi siraatê heke dewleta hebe jî hemû jî tên li Iraqê de dixwazin sanê bikin seha xwe me'erekê jî. Niha duh jî dîsa jî şer yanî dîsa jî berdewam kir di nava Îsraîl û Îran de. Yanî wisa kirine mesela pêkenînkê siyaset gelekî qirêj kirîne. Rojekê dibêjin em ê agirbestê îlan bikin, roja dîtir carika dîtir dibêjin rûbekî têxê dilê gele. Yanî wisa dîse êrîş dikin. Ev yek tetîra xwe bêguman wê li Iraqê jî dike. Ji ber Iraq cînarê Îran e û gelek fesail heyne li Iraqê de yanî Heşd Şebî gelek cihê girêdayî Îranê ne heta niha kî awamirê wan dîsa ji Îranê tên yanî gelek fesail heyne mesela li aliyê Iraqê de. Ev yek jî mesela bêjin mecal de yanî mesleheta Amerîkayê jî di aliyekî de ji ber ew mecal dê tê heger mudaxile bike her dixwaze nîzaat xelas nebin. Yanî tiştekî wisa niha kiriye rojeva Iraqê de taybet yanî ev meb'ûtê Amerîkî Tom Barak yanî melefê siyasî teslîmî wî kirîne yanî nûnerê wan nûnerê Amerîkayê ka ser nihanîkê ser siyaseta Iraqê xwe kiriye berpirsyar û yanî ji xwe re wisanî em bêjin rojeveka wisanî ew kiriye da ke nakokî ji Iraqê xelas nebin û her jî xwe li Iraqê de bêhtir mayînde bikin wek hêza Amerîka. Yek ji wan qeraratê heke dayîn ew e yanî hesr sileh bî di dewle her mesela sileh çend mi destê dewletê de bin. Roja îro de em dibînin yanî her yanî bêjin çawa Kurd pêşmerga yanî meselen di Iraqê de heke em bên behs bikin pêşmergê di YNKê heyne pêşmergê di PDKê heyne ew bi xwe jî wisa li manteqê xwe de parastina xwe dikin weke Başûrê Kurdistanê. Her wihanekî em bêjin di aliyê Heşda Şe'bî herî zêdetir ev menatiqê di wisanê mihafidatê di heşt tê de herî zêdetir di wê derê de wisa menteqê dikin yanî bûye wisa şolê ew ê yanî taifî. Her wiha neke em bêjin niha li aliyê Şingal. Aliyê Şingal ciyekî wisa nî em bêjin hî jî birîna fermanên jiyan dikin. Hî jî heta niha neke çarenûsa gelek girtiyê di me di wextê fermanê heta roja îro nehate zanîn. Heta roja îro him meqabirê cemaî nehatine vekirin. Heta roja îro îtiraf bi conosayda nehate kirin. Yanî ev yek jî em bêjin Esasiyatê di wê yekê ne heke bêne behskirin û bêne ser bê destekinandin lê hema ev melefat heme îhmal kirîne. Yanî bi wê yekê girtine heke çawa hêza me ye beşe ye ji şe em bêjin asayîşa Êzidxanê ye hêza me ya parastinê bi kurtasî em bêjin çawa wê yanî bi şiklekî wika teslîm bigire yanî her êrîş ser wan heye yanî çawa ne êrîşeka no ye çawa 2020 Yanî biryar hate girtin ya tifaqiya nehî cot mehê taybet jî ser îrada gelê me bû nihanekê jî wisa ev biryareka giştî Iraqê ye lê me tesîra xwe jî ser Şingalê jî ê dike ji ber xisûsiyetê Şingalê hene xisûsiyetê heger Şingal de ew bihoriya me nîne careka dîtir melefê xwe emnî em teslîmî hinekî dîtir bikin. Ji ber 2014 ne tarîxeka şimêj de ye, tarîxeka heta niha hinkî dakîra zarokên zaroka de ye, zarokên Şingalê de ye. Ji ber wê yekê ev yek wê çi carî jî neyê tecbîrakirin. Yanî ji me re hêza me ya parastinê tiştekî pîroz e ji ber ke Di wextê ji xweliya xwe xwe da avakirin, ji wextê herê bi zehmet de hate avakirin. Ji ber wê yekê jî girîngiya em wê dibihnin no îtirafê pê bête kirin. Em jî em nabêjin heger yanî niha çi bibêjin meclisa gel heye, çi bibêjin Tevgera Azadiya Jinên Êzidî heye, çi bibêjin aliyê wê yanî hêza me ya parastinê heye. Ev hemû jî wisa ji wextê fermanî û heta roja îro destkeftî ne. Bi xwîna şehîda, bi ked û xwehdana gel hate avakirin û hate parastin heta nîkî roja îro jî. Ji ber wê yekê jî yanî îtirafa bi van bête kirin jî wek îndîmac çêbibe bi hikûmeta Iraqê re. Em jî ne dijî wê yekê ne hikûmeteka federalî îtihadî çawa nihanekî her mikewnekî di Şingalê de xwedî mafa meselen xwe biparêze, zimanê xwe bixwîne û çanda xwe rehet jiyan bike bê ke dixûta di ser hebe. Em jî dixwazin weke gelê Şingalê yanî weke miletê Êzidî taybet em jî bigihîne wî mafê xwe. Ev mafekî me yê herî rewa ye. Lê çima yanî rexmî fermana heke hatiye jiyankirin, rexmî hewqas ked heke hatiye dayîn, ev melef hîç îhmalkirin ji re çêdibe û ji xwe re dibînin wek pirsgirêkeke girêka kûr. Girêka kûr yanî wisa nê zêde yanî ew dikin meselen miheqed dibînin vî tiştî. Ez dixwazim vê pirsê bikim heval Rîham, yanî niha jî em bêjin yanî ev nîdamê ku niha dewleta Iraqê dixwaze danê te ji xwe behs kir melefên ku destê tumbarak de yên ku li ser siyaseta Iraqê yanî tê te xweya kir ku dixwazin yanî yek reng yek net hem her tişt yanî yek sîstem be. Ew sîstem jî meselen çi ye? Yanî em karin vê xalê jî bêjin yanî yek fikir yek zihniyet niha piştî ku nîdamê nû hatê dayîn tenê jineke cihê xwe tê de girt. Yanî ev dixwazin ku ser yek qalibî, ser yek nîdamî, ser yek zihniyetê, ser yek fikrî Iraqê giştî ameten em bêjin bi rê ve bibin. Heger wisa nêbê ti mafî em bêjin civaka û gelan û netewên em bêjin wisa kiçkok di nav de namîne. Belê bi debit wasînekî ye. Ji xwe siyaseta atombarak me Mînaka wê di Rojava me dît, çawa çaxê Rojava hewqas şer li wê derê çêbû yanî bêdengiyek hebû yanî ji vê yekê re wisa bêdengî mana wê erêkirin e û çawa wisa nê tişt hime rixmî Reîsê wê derê Sûriya Ehmed Şera li qaîma Irhab de bû, DAIŞ'î bû çawa yanî erê kirin wisa bibe serokê dewletekê û ew yanî heta nikî roja îro jî bi. Yanî fikrê mêr dixwaze her tiştî bide kirin û meşandin. Heta roja îro jî wan jî YPJ hêza heka tête naskirin, cîhanî tête naskirin. Çawa mafê jin parêzê û çawa wisanê mesela dijî yanî qirkirinê li ber xwe daye û DAIŞ şikênandiye yanî di serdemê 2014 de. Yanî heta niha wan qebûl nake ye. Ji ber wê yekê wisa nê fikrê jin qebûl nakin. Yanî nîzamê wan de her wisa dixwazin zihniyeta mêr bêhtir derîxine pêş û merkeziyet herî zêdetir hebe. Wisa nê maf nedine yek yanî mikewnî heke di wê derê de hadir. Nefsa wî tiştî dixwazin vê yekê li Iraqê jî de bidine kirin. Ji ber yanî ne mafê Ê netewa bidinê tê. Netewê te nihanikê li Iraqê de naxwazin wan nas bikin, her tiştî bikine merkeziyet. Weke mesela çawa wisa bistanek bi gulê eşkala wisa em bêjin xweşik dibe ew bistan. Yanî dewlet jî wisa ye. Yanî ev netewa em bêjin her yekî û rengê xwe wisa karê yanî xweşikbûna wê Bêhtir tê avakirin a civak meselen tê de. Yanî çayê hebûna wan tê te qebûlkirin bi rengê xwe tê de jiyan bikin di vê dewletê de. Da yanî wisa nê xwe hemwelatî bibîn yanî rastî wisa hîs bikin. Lê yanî piştî hewqas sala yanî biryareke wisa bête ewkirin yanî em bêjin Selbiyatê wê jî heyne. Selbiyatê wê heger hey jî yanî yanî lazim wî demanî bidine milet heger milet wê parastî bê û yanî milet jî wê yanî wisanê em bêjin ji her êrîşê re wisanê derî wan neyte vekirin lê ez wek Keçek jî, keçeka êzdî jî ez vî tiştê kes binirxînim jî. Di aliyê me ê miletê êzdî de çawa me dît di wextê fermanê de herê zêdetir bûn hedef jina êzdî bû. Qeycet êzdî bûn. Wî wextî dîsa jî hikûmeta Iraqê li vê derê bû. Dîsa jî pêşmerge li vê derê bûn. Dîsa jî şirta bûn li vê derê. Lê me wî wextî hemaya xwe nedît. Yanî 12 hezar qotî eskerî wisa nê pişta xwe bide Şingal. Yanî her êkî jî fîşekek teqandibayê tê, wî wextî DAIŞ wê şikestibayê tê. Lê çekê herî sivik gel ev hêzê gerîla re çawa mesel ev 12 siwariya re çawa wisa karîbûn DAIŞ bişikênî. Ew îrade ye. Ew îrade ew îrade bihtir xurt bûye roja îro, mezin bûye. Hêviyê milet pê çêbûyne. Ji ber wê yekê jî em pêwîstiya wê yekê em dibînin eger îndîmaja ku çê bibe jî di bin atarekî resmî de van qewetê me yê êzidiya hima qewetê me yê êzidiya qebûl bikin û karibin wisa di mantiqa xwe de careka dîtir parastina xwe bikin. Ji ber Em nikarin wê bi horiyê careka dîtir em bin yekî dîtir vê parastina me bike. Ez ber parastin mafekî rewa ye ji her civakê tê te xwestin xweyî parastina xwe bi. Belê em spasê te dikin ku tu bûyî mêvana bernameya me. Sax bî em jî spasiya we dikin û em kirin mêvanî bernama. Belê temaşevanên hêja em gihîştin dawiya bernameyê xwe. Mêvana bernameya me jî Rîham Hesen, Berdevka Tevgera Azadiya Jinên Êzidî. Me mijarên xwe yên sereke em bêjin mafê hêvî û heman demê de hemleya dema jinê ye û siyaseta Iraqê nirxandin. Bimînin nav xêr û xweşê de dem baş.